Berî çend sala hikûmetê du park li nahya Şêladizê dirust kiribûn. Lê her ji layê hikûmetê ve eve nêzîkî pênc sala ye hatine piştguh avêtin û di niha de bûyîne şûnewarên wêrankirî. Xelk jî dixwazin ku careke dî hikûmet van parka sexbêr bike da ku her çi nebe li êvaran xelk demên xwe lê borînin. Wela cihê daxê ye, eve jî xemsariya hikûmetê ye. Heta nûke ev baxçe çol in û ê bûye cihê giyanewera. Debît hikûmet pîte bi vî tiştî bidet û cih jî berfireh bî Şêlazê taybet nahiya Şêlazê. Debît planek hebît bo baxçê di baştir û mastir û îhtîmam pê bideta. Li wê baweriyê me hindek parke hatine çêkirin wekû cihên bêhnvedanan belê bo wekû pêtivî serederî digel nehate kirin. Diyar e xemsariyek hebû. Mutabea û dîvçûna babetî bi dirustayî nehatiye kirin. Hema her çi neba bila cihekî wesa heba xelkek çûba di navdarî nijbexarê û xem û xiyalê xwe li wê rê darê dibane. Rêveberê Nahiya Şêladizê jî derbareyê daxwaziyên xelkî wiha dibêje. Ew malekî dirêj bû yanî girîngiyeka yekcar zor pê nehat bo dan û bibû cihê xelkekî yanî bi serûberkê bû rastî û gelek ajal û ew di wê rê de çerîne ku dibêjin berî mawekî weke şarewaniya Şêladizê serokatiya şarewaniya Şêladizê her wisa bi hevkarî digel me jî me ew pêşniyar kiriye ku ew her du baxçe bêne nîjenkirin û da xelkek bişê te xasen xelkê wê taxî xwe bişên mifayekî ji wergirin. Di ayîndekî nêzîk de an di wextekî nêzîk de dê her du baxçe êne nîjenkirin. Li gorî zanyariyan demê ku dirustkirina evê parkê bi dawî hatî sê kes wekû fermanber bo parkê hatine damezrandin. Lê careka dî ji layê hikûmetê ve hate piştguh avêtin û di niha de tenê şûnwarên rûniştinê û yariyên zaroka lê mayne. Piştî ku bi dehan milyon dînar li vê parkê hatine mezaxtin, hate piştguh avêtin û di niha de bûye parkeke wêrankirî. Xelk jî dixwazin ku ev parke careka dî bête nûjenkirin ve û bikevîte di xizmeta xelkî de. Niyet Wêremariyê NRT, Nahiya Şêladizê.